Ji ber belavbûna vîrusa koronayê bazirganiyên navneteweyî rawestiyan û ev yek xwedidaneyên pênc mehên pêşî ên hinardeya Diyarbekirê de jî dide der. Li gorî daneyên Meclîsa Hinardekaran a Tirkiyeyê di meha Gulana sala 2019 de ji Diyarbekirê 16 milyonû 182 hezar dolar hinarde hatiye kirin. Lê di meha Gulana îsal de ev reqem daketiye 11 milyonû 968 hezar dolaran. Berpirsê hinardeyê yê jûra pişesazî û bazirganiya Diyarbekir, Erdal Afşar, dibêje divê kar û barê deriyên sînorî werin sivikkirin. Lêkolîna bazarên navneteweyî werin kirin û astengiyên teknîkî yên pêşiya hinardeyê werin rakirin. Bela nexweşîna şobaye dime boyunca deriyê sînor girtî bûn, çûndin û hatin tune bû, ev 5 milyon kemasî ji ber wî derketiye. Ji bûna defrotana Diyarbekir pêş bikeve, mecbur e ku pêşesazî li Diyarbekir pir bibin. 2020 de ku em pêşesaziyê xwe pêş de bibin, ez bawerim ku defrotana Diyarbekir ne 136 milyon dolar be, evet bive 300 milyon dolar. Diyarbekir herî zêde duwarê înşaat, xurek û tekstîlê de berheman difroşe ji derve û di bazirganiya navxwe de jî qadên herî zindî dîsa ev qadin. Karsazên Diyarbekir balê dikêşin ku bo geşkirina hinardeya Diyarbekirê pêwîstî bi geşkirina bazirganiya nav bajêr jî heye. Karsaz Hesîb Özalp dibêje hinarde û bazirganiya navxwe bi hev ve girêdayî ye. Diyarbakır'ın ekonomisinin tekrardan canlanabilmesi için Ji bo ku aboriya Diyarbekirê wekî berê careka din zîndî bibe divê pêşî bazara navbajêr geş bibe. Bo hinardeyê jî divê navbera herema pişesaziya organîze û jûra pişesazî de hevkariyekê hebe. Divê ev her du sazî ofîsên taybet ên firotinê ava bikin û firotin bo kîjan dewleta were kirin. Divê li wê dewletê jî ofîsên têkiliyê hebin. Koordinasyon gelek giring e. Li gorî daneyên Meclîsa Hinardekaran a Tirkiyeyê di pênc mehên pêşî ên sala 2019 de ji Diyarbekirê bihayê 63 milyonû 241 hezar dolar hinarde hatiye kirin. Dîsa li gorî daneyan di pênc mehên pêşî ên îsal de ji Diyarbekirê 55 milyonû 66 hezar dolar hinarde hatiye kirin û heta niha li gorî sala borî di hinardeyê de 8 milyon dolar daketin pêk hatiye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.